Voice Over ku bi rêka wî navbîna. Ez Arîn Abdullah, kiçeka navbîna me, xelkê Duhokê me. Qutabiya Kolîca Zanistên Mirovatî beşê mêjoyê me. Yekem kiçim ku navbîna li Duhokê çûye kolîcê. Ez bi gavê xwe fêrî zimanê îngilîzî dikem û zaîden wergeral min du pertûk jî yê heyîn bo navbîna ne. Yek ji wa ferhengek e ji zimanê îngilîzî bo kurdî ya dî jî çîrokên zarokan e bo zarokên navbîna. Nûke jî ez rahêner im bo xolên navbînan fêrkirina kompîyoterî ku bi rêka bernamecê taybet navbîna ku navê wî NVDA ye an ku qar şaşe bi rêka wî navbînan şid wekî her kesekî azayî kompîyoterî serşol biketin. Min 15 navbînayên heye ji kur û kiçên navbînan e. Teqrîben bes kompûter, laptopê min e. Ez a bû li ser ew jî şerh dikem. Êk êke herêkê ez a tînim pa çêna bit bes şefehî bi tine ye. Vêt emelî jî tê de hebîtin. Cih wellahî rastî heke tu bêye guncandinê neyê guncaye. Çimku navbînan heke tu bêye qanûnên duwelî her dewleteke her welatekê Ewropî tu biçiyê yanî ecnebî dibînî bînayetên navbîna li ser erd in. Bes eger tu bê û bê bînatê me, teqrîben di 32 derecika ser kevî heta tu digehiye bînatê me. Eva xala êk e. Xala duwê tu diêye jûr ve li vê havînê ne sipleta ne mibarîde ye. Germeka geleka pileka germê ya geleka berz e. Cara te divê tu kompûterê xwe bi zixir bigirî, çênavit bernamecet vekirî be. Xewna min bû ez xizmeta navbînan bikem. Heta vê gavê ta ku radeyekê baş min a şiyay ez xizmeta navbînan bikem û înşallah ji dêya berdewam bim heta dimahêke.